پشتی واشنطن و تهرانê îroberê Elî Zeydî li Tirkiyeyê. Berdevkê hikûmeta Iraqê Heyder Ebûdî ragihand ku Serokwezîrê Iraqê Elî Falih Zeydî wê îro bi serokatiya şandeyeke fermiya asta bilind biçe paytexta Tirkiye Enqere. Ew jî da ku li ser hevkariya stratîjîk a di navbera her du welatan de û krîzên herêmî nîqaş bikin. Ebûdî ravekir ku di hevdîtinan de wê balê bikişînin ser dosyeya avê ya di çarçoveya peymana ku di navbera her du aliyan de hatiye îmzekirin, her wiha li ser hevkariya enerjiyê jî wê nîqaş bên kirin. Biriya vê serdanê Bexda hewl dide ku çend pirsgirêkên nakok çareser bike. Di serî de meseleya avê, hevkariya ewlehiyê û enerjiyê, her wiha Iraq dixwaze aboriya hinardekirina petrola Iraqê biriya benderên Tirkiye û projeyên mezin ên aborî di navbera her du welatan de aktîv bike. Di heman çarçoveyê de Serokê Rêveberiya Ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiye Burhaneddîn Duran destnîşan kir ku Zeydî li ser vexwendina Serokkomar Recep Tayyip Erdogan serdana Tirkiyeyê dike. Duran diyar kir ku di dema serdanê de têkiliyên di navbera her du welatan di hemû aliyan de di nav de ewlehî, bazirganî, enerjî, veguhestin û rêveberiya avê dê werin nirxandin. Her wiha dê li ser pêşketinên herêmî û cîhanî nêrîn werin parvekirin. Ev serdan wê bibe serdana sêyemîn a derve ya Elî Zeydî piştî kobû Serokwezîrê Iraqê. Serdana yekêm ya Zeydî bo Amerîkayê bû. Çardê tîrmehê Elî Zeydî serdana Amerîkayê kiribû. President Trump, sir, your message to the Iraqi people with the new prime minister. Her du aliyan li ser çend mijarên giring ê têkildarî aborî, enerjî ve kişîna leşgerên Amerîkayê û kontrolkirina çekan nîqaş kirin. Hat eşkerekirin ku di wê serdanê de 48 peyman di navbera her du welatan de hatibû îmzekirin. And he's a young man. He's young and he's handsome, which I don't like. Serdana duyem ya Serokwezîrê Iraqê jî bo Îranê bû. Piştî kêmtirî hefteyekê ji serdana Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî bo Amerîkayê, Îran ji Elî Zeydî xwest ku serdana Tehranê bike. Zeydî jî serdana Tehranê kir û di wê serdanê de Iraq û Îran peymanek û sêl heftê giştin îmzekirin.